Peyamnerê dengê Amerîkayê Eyüp Demîr li Enqereyê radigihînim. Li bajarên mezin yê Tirkiye her derî de qedexe ye. Li Enqereyê jî ev qedexe li kolana xwe diyar dike. Li kolanên Enqereyê rewşeka çawa heye em temaşe dikin. Ve der Kızılay rastî sentera Enqereyê merkeze ana peykera Hitit hûn dibînin ve derê da dîsa çûyîn hatin dibin kontrolê de ye. Ana em daxilî Kızılayê bûn. Ana kontrol dikin. Basın. Ve de rêya balêfirgehê gelek îzdiham dibe lê ev roj ev îzdiham tune ye. Beramberî me da hûn ana qela Enqereyê dibînin. Yani ulus, qele û ev derana rojane gelek kes tên û diçin. Lê vê demê em dibînin ku ew qas kes di vê derê îne. Ji vê derê re dibêjin qada ulusê. Ev qada ulusê rojên normal da pire ye. Yani kes nikare gav bavêje. Lê ana em dibînin ku kesek di vê kolanê de nîne. Sê dema wî. Yek korona û duyem jî derketina kolana qedexe ye. Eyüp Demîr, dengê Amerîka, Enqere.